Pirsa min ew e gelo asta diyên di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û rejîma Sûriyê de di vê dema niha de çawa ne û gelo berêz Mezlûm di wê baweriyê de ko rêkeftinek jêr bi jêr di navbera rejîma Sûriyê û Tirkiyeyê ji bo ku êrîşî deverê me ev deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê Bes navê xwe dubare bike bibûre. Sîpan Xelîl Kurdistan 24 Hewlêr. Okay. سيبان خليل من قناة كردستان 24 من هولير يدخل ويسأل عن مستوى التنسيق مع النظام في ظل الهجمات التركية، وإن كان هناك أي اتفاق ضمني بين النظام التركي وحكومة حكومة دمشق حول هذه الهجمات. Rusya yani êrişê dawî de artêşa Sûriyê jî li herêma me ew jî bûne hedef. Gelek wendayî wan jî hatin çêkirin. Bi vê munasebetê em sersaxiyê ji aîleyê wan re dixwazin. Bi rastî em bawer nakin ku tensîqek navber artêşa Tirkiyê û Sûriyê de heye. Bilhakis em vê dibînin ku parastina vê axê wezîfa artêşa Sûriyê jî ne tena Qesedê ye û em hêvîdar in ku eger êrişeke Tirka çêbû Qesed û artêşa Sûriyê bi hev re li dijî vê êrişê bisekinin.